Rojane bi hezaran koçber ji ber şer û pevçûnan direvin. Piraniya wan ji bajarê Reqayê tên û berê xwe didin deverên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de. Û ji bo bicihkirina wan Meclisa Sivîl ya Reqayê kampa Eyn Îsa ji berê ferehtir kir. Li gorî rayedarên kampê ku niha hejmara çadiran 895 in, tê de 6345 penaber bi cih dibin. Rêveberên kampê tînin ziman ku ji destpêka operasyona Reqa de ta niha derdora 250,000 penaber di kampê re derbas bûn û li gorî derfetên di destê wan de dikarîbûn pêdiviyên jiyanê ji wan re pêşkeş bikirana. الخيم 895 خيمة. Jimara konan 895 kon in. Ji bilî şeş konê mezin jî niha 985 malbat li vir dijîn. Bi giştî jimara wan gihiştiye 6345 kesan. Pêlên mezin ji penaberan hatin vir. Ku yek ji wana ya cob şeîr bû di rojekê de 35,000 kes hatin vê de û me ew tev bi cî kirin. Penaberên ku ji bajarê Reqayê digihêjin deverên ewle tînin ziman ku ew ji nav mirinê derketin û jiyanek nû ji wan re hat yazîkirin. Lê hîn bi hezaran sivîl li pey wan mane ji ber ku çekdarên Daişê nahêlin ew derkevin. من الرقة من جامع العتيق. Ji Reqa me mizgefta Etîk em ji ber kuştin, bombaran û lêdanê reviyayîn. Rewşek pir xirab e û her roj xirabtir dibe. Kesên bêguneh hatin kuştin, zarok, jin, mêr, çi bêjim rewşeke bêhêvî ye. نرميله صار لي طالع كم يوم. Ez ji Rimêla me ev e çend roj e ez derketime. Daiş em girtibûne em kiribûne metalên şer. Hîna jî xelk li wê rê hene lê ji tirsa nikarin birevin Daiş wê serê wan jê biket. Rayedarên Ajansa Netewên Yekbûyî ya Penaberan ku alîkariya penaberên Reqayê dike ji dengê Amerîka re diyar kirin ku 80% ji pêdiviyên jiyanê hatin bicihkirin. Lê hîn pêwîstî bi alîkariyê heye û ew kêmasiyên mayî vedigerînin ser astengiyên rê ku pir dirêj e û alîkarî demek pir dixwe da ku bigihêje wan. Bi berdewambûna pevçûnan di navenda bajarê Reqayê de guman hene ku hejmara penaberan hîn zêde bibe. Û tevî kêmasiyên kampê û jiyana zehmet lê koçberên Reqayê dibînin ku jiyan li vir ji desthilatdariya Daişê hêsantir e. Ji destpêka operasyona rizgarkirina parêzgeha Reqayê nêzî 250,000 penaber di vê kampê re derbas bûn. Kampa Eyn Îsa ku niha nêzî 10,000 kes tê de dijîn lê rojane jî hîn ji navenda bajarê Reqayê penaber têne vir. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kampa Eyn Îsa.